Dema we xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM careke din em li we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina me îro dibêje kesê nezan her dem xizan. Ji xwe niha em li navçeya Dirbêsiyê ne, em li nava kolana bigerin, em binerin ka welatiyê navçeyê çi wateye didin vê gotinê, gelo wê bizanibin yan jî nizanin. Merhaba Yadê. Ehla ser çava. Çawayî baş î? Baş sax bi hûn bistê we bistirînê. Navê te bi xêr? Navê min Fatma. Ji Dirbêsiyê yî? E. Yadê gotinek me pêşiya heye. Dibêje kesê nezan herdem xizan. Kesê nezan yanî herdem feqîr dimîne. Ka mana vê gotinê tu kar ji me bêjî? Aqilê xerab riya dûr ber me re dixe. Wexta malê me re tune bijî xel bi malê xwe dişixulin bi ka ê wexta malê te tune bi tê çi tê çi karî bik tu nikar kar bikî. Perê te tune bi tu nikar kar bikî. Ê ma tê çi bêjî? Perê me re hebe me rê bişixulin wê me rê kar bike wê pere pera tînin. Ê perê te tune bi tê rûnê destê me re ser hevdûyî ka me rê çi bike. Belê rast e ev mana wê bû. Ev te gelek spas dikin, saet xweş bê. Saet te jî xweştir û ehle û sehle ser çavan. Sax be. Merhaba xalo, çawa yî baş î? Ehla wesehla rehmet dê bavê te bê xwedê dîn mayê te sax be. Em te nas bikin navê te? Navê Mehmûdê Hecera Sohî, bavê Mezlûmê ji Tilkermê me. Bes ez sakinê vê dekê me 20 salek me. Wê ser sera û ser çava. Sax be. Elhamdulillah. Xalo gotinek wê pêşiya heye. Dibêje kesê nezan herdem xizan. Sah. Yanî kesê nezan timî feqîr e. Herdem feqîr dimîne. Rast e. Ge mere li pêşiya xwe ji xwe re karekî nekê, ti mere feqîr ê. Xwe ta mere li pêşiya xwe karekî ji xwe re bikê, min e fereden ana mazota xwe em minan diba ji xwe re. Îro va ez ana mextûm mam. Ev ca min min qesîdî da min got mazota muxtî vemirê seyara min. Got heydê mazot cem me heye. Şuxulê min ji meşiya û şuxulê wî ji meşiya. Ana va jî bibim karibçî a mazot min seyra wî ji meşî û seyra min ji meşiya û elhamdulillah erê wallah. Sax be. Sax be we. Gelek spas saet xweş. Sax be wey ser çavê min ehlen we sehlen. Merhaba. Ehlen, ser çava. Çavê xalo tu baş? Sax be baş, elhamdulillah. Ev te nas bikin? Husênim ji Qermanê me, Husênê Şehîn. Wey ser sera ser çava. Xalo gotinek wey pêşiya heye. Dibêje kesê nezan herdem xizan. Ka mana vê gotinê dikarî wê ji me re bêjî? Mana wê kesê nizan yanî nizan nikare tu îdare bike, nikare xwe pêş bixwe, nikare tişkî. Ev nezan wayî kesê nezan ev wayî. Yanî nikare debara xwe jiyanê bike. Debara xwe jiyanê bike, nikare tişkî bike, nikare pêş bikeve mesela. Miştewa ev kes nezan ev nezan e. Kesê nezan ev. Belê te gelek spas dikin, saet xweş bê. Sax be, ehlen û sehlen. Belê temaşevan û guhdarên me li vê derê em gihaştin dawiya gera xwe. Bi gotina me îro ku me hazir kiribû, ji xwe gotina me jî digot kesê nezan herdem xizan. Wateya wê gotinê jî dibêje ji ber ku kesên nezan nizanin aqilê xwe bixebitînin ji ber wê yekê xizan dimînin. Ji xwe me Gotina xwe da ber hinek welatiyên me yî navçeya Dirbêsiyê. Her kesekî wateyek dayê. Li vê derê em digihên dawiya xeleka xwe heta xelekek din, hefteyek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.